Felemez uluğ. Ben ketin ahuay kabul kır. Le New York'e civina giştiyan eteo yekbuyi bi tevlibuna sadu notusi devletin endam pek hat. Dve civine de gelek velatan hevulda ku jibo çareseriya pırskireke xue peştevaniyeke bidest bixin. Yek jivan velatan jit Türkiye bu. Şefi rejima faşista Türk Erdoğan di civine de axıvi u disa vek her car mijarawiya sereke düjminahiya li dijî gelê kurd bu. Şefi rejima faşist Erdoğan di hefte û heftemîn civata giştiya netewî yekbûyî de têkçûna xweya li dijî PKK îtiraf kir. Erdoğan di mijara şerê Rûsya-Ukrayna şer û aloziyên li herêmên cudayên cîhanê xwe weke qasidê aştî û navbeynkar nîşanda. Lê dema mijar hat ser Kurdan careke din rûyê xwe yê qirêj û şerxwaz nîşanda. Bi şiyara li cîhanê aştî lê li dijî Kurdan şer tevgeriya. Erdoğan, alîkariya leşkerî û aboriya Amerîka, Îngilistan, Almanya û bi giştî welatên NATO û Ewropayê li dijî PKK didin wan têr nedît. Ji hemû endamên netewên yekbûyî xwest ku ji bo qedandina PKK piştgirî û alîkariya didin wan zêde bikin. Erdoğan hewlda dagirkeriya xwe ya li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê rewa nîşan bide û bi bahaneya koçberên Sûriyê jî zêdetir alîkariya aborî xwest. Du rûniştina netewî yekbûyî ya 24 îlûnan 2019-an de şefê faşîst Erdoğan bi nexşeyekê plana xwe ya dagirkeriyê eşkere kiribû. Dîsa bi heman şêweyî ji bo têkoşîna gelê kurd a li Rojavayê Kurdistanê ji derveyê qanûnên siyaseta navnetewî axivî. Erdoğanê ku li her derê dibêje me PKK têk bir êdî nikare tiştekî bike daxaftina xwe de got bi deh hezaran milîtanên wê hene li her derê xwe birêxistin dike. Girêdayî vê axaftinê du caran ji pêkhateya civînê de di şerê li dijî PKK de alîkarî xwest. Tevî di pêşengiya NATO-yê de alîkariyeke xurt ji bo dewleta Tirk tê dayîn jî diyare ku Erdoğan ji vê alîkariyê neqayîl e. Artêşa Tirk bi vê alîkariyê ji 17 Nîsanê ve li zapmetîna Wavaşînê ji derveyê qanûnê navnetewî tev digere. Tevî ku hemû welatên cîhanê dizanin li vê herêmê dewleta Tirk sûcê şer pêk dîne û ji derve zagonê navnetewî tev digere li dijî gerîla çekê kîmyawî û qedexekirî bikar tîne. Tevî sûcên artêşa Tirk jaliyê saziyên ser bi xwe ve hatine teyîdkirin jî saziyê navnetewî ji bo dewleta Tirk di vê mijarê de nekeve ber lêpirsîneke çi ji destê wan tên dikin. Bêguman ev bêdengî li dijî sûcên dewleta Tirkên li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê jî hene. Li ber çavê hêzên Qaşo Garantör, dewleta Tirk a dagirker, rojane herêmên sivîl topbaran dike, sivîlan qetil dike. Bi destê komên çete yên li herêmê avakirine, her cure qirêjiyê dike. Tevî ev hemû di raporên saziyê navnetewî de hatine vekotin jî heta niha di van mijaran de li dewleta Tirk tu doz nehatine vekirin. Lê rejîma Erdoğan vê weke alîkariyê nabîne û doza piştevaniyeke hê mezintir dike. Li gor wî bêdengiya li dijî kuştina zarokan, bombebarankirina gundiyan, revandina jin û zarokan, qetilkirina siyasetmedar û pêşengên civakê nesûcin. Lewma bêdengiya li dijî van sûcan jî ji bo wî tiştekî îfade nake, lewma doza alîkariyeke hê xurtir dike. Erdoğan ku li dijî Kurdan siyaseteke yekperestî esas digre, ji bo beşa Tirka Qibrisê xwe weke azadîxwaz û demokrat nîşanda û banga naskirina serxwebûna beşa Tirka Qibrisê kir. Erdoğan di çerçeveya bilindkirina nijadperestiyê de dijberiya Ermenistan û Yunanistanê jî kir û hewlda endamên netewên yekbûyî li hemberî wan sor bike. Bi piştevaniya hêzên navnetewî dewleta Tirk bi çavsoriyeke mezin êrişî gelên herêmê dike. Divê êdî ev hêz li dijî van sûcên dewleta Tirk bêdeng nemînin. Ger bêdengiya li dijî van sûcên dewleta Tirk wisa berdewam bike wê kaosa li herêmê heye kûrtir bibe. Ji xwe tişta ku rejima Erdoğan dixwaze jî ev e. Êdî dem hatiye ku dewleta Tirk ji ber van sûcê xwe di qada navnetewî de bê darizandin.